Roja pênşemê rêveberiya Xweseriya Bakur Rojhilatê Sûriyê sî zarokên malbatên Daişê radestî şandeke Rûsyayê kirin. Gu ew şande di wê rojê de gihişt bû Qamişloyê ji bo vê mebestê. Şandeya Rûsî ji Lêrîsa Nîkola Nînvîna cîgera seroka ofîsa mafê zarokan ya serokê Rûsyayê û endameke din ya ofîsê pêk dihat. Şande ji aliyê serokê desteya karê derve Abdilkerîm Umer hat pêşwazî kirin. Piştî civîneke girtî gotê de belgeyên radestkirinê hatin imzekirin her du aliyan daxuyanî dane raya giştî. اليوم سنقوم بتسليم Me îro sê zarok radestî Rûsya kirin, sê zarokên sîwiyên malbatên Daişê. Ema ku rêveberiya Xweser bi awakî berdewam di doseyên mirovahî de alîkarin. Em spasiya rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin ji bo alîkariya wan ya îroj ku tê de zarokên sêwî vedgerin welatên xwe. Ev salek rêveberiya Xweser alîkariyê dike bo vegera zarokan. Hêjaya gotinê ego tevî van her sîh zarokî hejmara zarokên yên hemwelatiyên Rûsyayê yên çekdarên Daişê Golkampa Holê diman gihişte 100 zarokên radestkirî. û her wisa hemû zarokên got hatine radestkirin godê û bavê wan nediyarin. Li aliyekî din rêveberiya Xweser da zanîn got bi mebesta radestkirina zarokên sêwî û yên godê û bavê wan nediyarin Golkampa Holê dimînin bê şert û merc têne radestkirin bo welatê wan. Lê hat zanîn got zarokên radestkirî beriya ve guhestinê diriya têsta dê in are derbas dibin da got were tekeskirin ji kîjan welatî ne. Abdurrahman Silêman endamê desteya karê derve ji dengê Amerîka re diyar kir got nêzî 5,000 jin 7,000 zarok ji 5 û 4 welatan yên biyanî got malbatên Daişê ne niha li Kampa Hol û rojê dimînin. Îro me su zarokî sêwî yê girêdayî Rûsya me radestî wa kirin yê sêwî û hejmar hîn hene lê bes dimînê ku em fehsa DNA dibe ku em tespît bikin ka bi rastî sêwî ne hinekî îcraatên rûtînî tên xastin wê ji dema pêşra we em ê defakî din radestî wa bikin. Îro su zarok me radestî wa kir yê sêwî û ev hewildan wê berdewam bin. Hêjaya gotinê ego piştî şerê dawî li Baxozê nêzî 7,000 malbatên Daişê ku piraniya wan jin û zarokin hatin veguhestin Kampa Holê. Tevî bangê rêveberiya Xweser bo radestkirina malbatên Daişê yên biyanî lê piraniya welatan red dikin got wa pêşwazî bikin. Her wisa bi taybetî Ewropayê mafê hemwelatiyê ji wan çekdaran û malbatê wan xistiye. Rûsya ji welatên got hejmarek zarok û jin qebûl kirine û hejmara giştî ya got hatine veguhestin Rûsyayê gihişte 100 zarokî. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.